everyone and welcome to my channel. Do you know how to introduce yourself in English? If you don't, then follow me, I will show you. Gelo hûn dizanin xwe bidine naskirin bi îngilîzî? Heger hûn nizanibin, heydê werin ez şanî we bikim. Heger hûn amade bin, let's go! Di pêşî de em dibêjin hello yan jî hi. Cudabûna hello û hi çi ye? Heger mirovekî nas be, hevalê te be yan jî mirovek ku tu nas dikî, tu dikarî bêjî hi. Lê mirovek ku tu nas nekî, biyanî be, tê bêjî hello. Ku tu bipirsî navê te çi ye? What is your name? What is your name? What's your name? What's your name? Dûvre tê navê xwe bêjî My name is Dilan. My name is Dilan. Navê min Dilan e. Yan jî tu dikarî bibêjî I am Dilan. I am Quzequrt. Yan jî tu dikarî bêjî I am Dilan. I am Dilan. Hinek jî yekser dirêj nakin dibêjin It is Dilan. It's Dilan. It's Dilan. Heger tu bixwazî bipirsî tu ji ku derê yî, tê bibêjî Where are you from? Where are you from? Where are you from? Where are you from? Bersiva xwe tê bibêjî I am from Amed yan jî I am from Şirnex yan jî I am from Mêrdîn. Heger tu bixwazî bipirsî tu li ku derê dijî, tê bibêjî Where do you live? Where do you live? Where do you live? Where do you live? Bersiva xwe jî dikarî bibêjî I live in Mêrdîn. I live in Mêrdîn. I live in Mêrdîn. I live in Mêrdîn. Me ev ji bîra kiribû. Heger tu bixwazî bipirsî paşnavê te çi ye? What is your surname? What is your surname? Paşnavê te çi ye? What is your surname? Bersiva xwe jî tu dikarî wisa bidî, My surname is My surname is Li vir jî paşnavê xwe binivîsî. My surname is My surname is Eger tu bixwazî bipirsî tu çend salî yî, tê wisa bipirsî, How old are you? How old are you? How old are you? How old are you? Tu dikarî bersiva xwe jî wisa bidî, I am 20 years old. I am 20 years old. I'm 20 years old. Ez 20 salî me. Heger tu bixwazî bipirsî tu çi dixwînî? What do you study? What do you study? What do you study? What do you study? Bersiva xwe jî tu dikarî wisa bidî, I study English. I study English. Ez îngilîzî dixwînim. I study English. Heger tu bixwazî bipirsî tu çi karî dikî, tê bêjî What is your job? What is your job? What's your job? What's your job? Tu dikarî bersiva xwe wisa bidî I am a student. I am a student. I'm a student. I'm a student. Ez xwendevan im. Yan jî dikarî bibêjî ez mamoste me. I am a teacher. I am a teacher. Dawiyê de dikarî bêjî Nice to meet you. Nice to meet you. Ez bi nasîna te yan jî naskirina te kêfxweş bûm. Nice to meet you. Niha tiştê ku em elimî ne em gişa dubare bikin. My name is Dilan. Navê min Dilan e. My surname is Paşnavê min ev e. I am from Mêrdîn. Ez ji Mêrdînê me. I live in Amed. Ez li Amedê dijîm. I study English. Ez îngilîzî dixwînim. I am 20 years old. I am 20 years old. Ez 20 salî me. I am a student. I am a student. Ez xwendevan im. Dawiyê de jî tê bêjî Nice to meet you. Nice to meet you. Ez bi nasîna te kêfxweş bûm. Hêvî dikim we giş fêm kiribe û piştî vê vîdeoyê hûn bikaribin xwe bidin naskirin bi îngilîzî. Em hatin dawiya vîdeoyê ji bîr nekin. Bibin abone, biecibînin û şîrove xwe jî bikin. Ji niha ve zor zor spas û xwe baş binêrin. Bi xatirê we.